Partiye ya zanîngeha başkentê çû serdana aramxaneya başkenta Vizyonê. Ji bo pîr û kalên xwe bi tenê nehêlin û bi wan re demeke xweş derbas bikin, çûn balwan. Serokê Şaxa Ciwaniyê AK Partiyê zanîngeha başkentê tevî gelek ciwanan çûn serdana aramxaneya başkent Vizyonê. Teşekkür ederim. Teyzeciğim buyurun. İyi günler ana. Sağ olun. Teyzeciğim siz oturun isterseniz. Oturun rahatsız olmayın. Aynen. Sizler. Ciwanan yek bi yek pîr û kalên aramxaneyê ziyaret kirin, destên wan maçî kirin, qerenfîl dan wan û bi wan re wêne girtin. Bi wan re sohbet kirin, li derdên wan guhdarî kirin û bi wan re demeke xweş derbas kirin. Biz de ailemizden uzak. Senin ailen Şerefli Koçlar'da, benimki Urfa'da. Evet. Biz de arkadaşlarımızla yaşıyoruz. Her wiha ciwanan ji wan de axwestin. Bize dua eder misin teyzem? Tabii ederim. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'ın duası olsun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun inşallah. Allah Hepiniz. razı olsun. Allah razı olsun. AK Parti Gençlik Kolları olarak Ji bo pîr û kalên xwe ziyaret bikin, em wek şaxa civanî ya AK Partiye ya zanîngeha başkentê hatin vê derê. Armanca me ev bû ku em hinekî wan kêfxweş bikin û rê wan bidin kenandin. Hinekî be jî wan ji wê tenêtiyê xelas bikin. Bi vê serdanê hinek be jî ew kêfxweş û bextewar bûn. Serokê Şaxa Ciwaniyê AK Partiyê zanîngeha başkentê Qarabulut ji bo serdanê mînakeke hedîsê pêxemberê me da û got kesên ku hurmet û qîmetê bidin pîr û kalên me wekî ku hurmet û qîmet dabin Xwedê Teala. Em sabah hadis-i şerife xahat, em sabah xadê xara saygî de, hürmetê de bulunmuş bin. Em hatin apê me, kalê me, pîrê me gîvirin, em bibînin, ziyaret kin, wana jî nola zariyan et, ilgiya dixwazin. Em sabah wî hatin. Reîsê me Recep Tayyip Erdoğan ku em êko 2001'ê de got em kesî bêkesanin. Em jî rêya wî da kanin bimeşin, em dimeşine. Em jî got destê me çit tê em wî dikin. Îro em favalan re veyketin ku etim nevên serapîra bidin, bapîrên xwe bidin. Ola em hatin keyfa wan xweş bikin, em silav bidî wan. Xweşkî dînî me de silavdayînê ji gê xêr e. Lazim em qîmetê pîrê xwe, mazinê xwe bizanîn. Nêfma Kurda de jî gelê qîmet didin mazinê xwe. Em ji ber qerî hatin. Em hatin me çiçekîn wan daye, me gayîn şanin, hûn ku dikin. Keyfa wan jî xweş bî. İnşallah Xwedaya xêra me qebîl bikit. Em jî gê keyf xweş bîn. Her wiha me ji ciwanan pirsî hekewîn bûnaweyê dê û bavê xwe li aramxaneyê bicî bikira an na. Ez nikam. Neyê evê min e yani. Dêv bavê xwe degişa dunyayê nekim. Yani ez birçî bim jî, ez çi bûmse ez nikam yani wî evî nikam bikim. Ez binêrim yani dêv bavê xwe ez ê binêrim. Ez ê gerekirse hemaligî bikim, car da binêrim. Ola inşallah mavawli bejit inşallah hengi desti mavabit def maravin. Hoşki mozin mecgi, bopirün mecgi harf maravin, em veyrat teydavin, em hamit mol gidavin. Şunu peveş nef kurda da şev evdiye gelininin. Hemi deybavion da yeklalı. Nakhir. Deybavi matef maravit, em veyravin. Hoşki egi bavi mahav, doyka mahav, zoragin mahav, hemi veyravit. Hengi dünya xoşe, hengi em keyf xoş. Mel. Gelek spas dikin ji bo Henîfe ji bo vê xebera nûçeya taybet ku amade kiriye ji ber ku pîr û kalên me, bapîrên me, bav û bapîrên me divê em qîmeta wan bizanbin. Her wiha ciwanên li Enqerê jî vê yekê ji bîra nekirin. Divê ne ji bo tenê rojek divê em
همی عمری خود دوی ام جبوان یعنی قیمتا وان بزن بن و دوی ام تب بگرن جبر کو د اسلامیت د جد مسلمانیت د اف یک هيا يعني دوی ام قیمتا وان باش بزن بن يعني لی تبی آرام خانه يعني حضور اوی يعني دیمنه کو نها مدید نتنی اون کو يعني اكو كوري وان زاري كمان هنا اكو كسي كمان تنجين هالو ودري اوجي بجيبونه او الودري الارام خانه وك ناف حضور دال ودري دجين